Leki taybet min cwara aniye vê derê Hoza Dîno ye. Dîno. Tu ne dînî? Nav ji ku derê hat pirastî. Çi bêtir wî xemgîn dike. Ne azadî? Tu carna bir Avrupayî, tu carna karî li kesayetî li wir bî. Tu xwe li Ewropa mîvan dibînî? Tu şiklê jiyana wan jî bigirî, tu her mêvanê. Em wek pirekîne, wek piradelal. Nuke pir delal. Piradelal em kare bin navbeyna gelê xwe de hezkirinekê ava bikin, yekîtîkê ava bikin. Dîno deyndarê kîjan strana xwe ye. Bila şaş neyê fem kirin. Ez îro li başûrim, dibe ku sibê li Rojava bim. Şert û mercên rojhilat çê bibin, dibe ku ez biçim rojhilat, an jî Bakur. Te her dixwast bibî hunermend yan jî te dixwast karekî din bikî?